Ced'an Elî, Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê li stûdiyê mêvanê min e. Birêz Ced'an, hûn bi xêr bên. Gelek bi xêr, spas. Gelek Tu gelek nêzîk ve rewşa Sûriyê dişopînî ji ber ku hûn aliyên peywendîdar in. Bêguman. Yanî ev rewşa dramatîkî gelo a çavarê kirî bû an ji nişkeyî bû? Na wela ji aliyê xelkê me ve ne çavnêkirî bû. Bes hêzên navdewletî, dewletê mezin xuya ye piştî herba Xezza, şer cenga Xezza, piştî şikênandina partiya Hesen Nasrallah, Hizbullah, piştî biryara birîna destekê an jî çavê Îranê di Sûriya de ev biryar hatina standin divê bibin vana. Di nav vana re Kongrê Astana berî demekê hebû ê talî bû li Astana. Ne îtîfaq û ne erênî bû bi rastî di nav wana de diyar e zor xîlafat hebûn. Eva encamê va hemûya bi hevdû re tevlî hev dibin. Îdara nû li Amerîkan Trump û bi cîhazê xwe yê nû partîka nû tê ser desthilatê. Ev heme bi heva têne girêdan û dewletê erebî jî gelekî hewl dan, Rûsya hewl dan kirin, Îranê hewl dan kirin wilo tê gotin ino rejîma Beşar ber bi tiştekî werê, qebûlkirinekê, sulhekê, çareserîke siyasî bike bi opozisyonê re, bi xelkê Sûrî re bike û her refiz dikir qebûl nedikir tiştek bibe. Xetimî bû bi rastî. Rewşa Sûrî, krîza Sûrî xetimî bû li aliyê navdewletî, li aliyê herêmî, li aliyê welat neştîmanî, li heme aliya xelk bêhêvî bû bû ino nema çareserî jê re Û niha jî helbete kes xwe li rejêma Esed nakete xudan. Belê. Vê dîmayeke vekirinek vebûbû. Diçe komkara welatên Erebî seredana hat welatan dikir. Hêdî hêdî rewş baş bû. Erdogan berdewam daxwaza dîdarê digel kir, ewî red dikir. Lê niha kes xwe lê nake xudan. Heta Îran û Rûsyê jî bêguman tê gotin Yanî weke caran bi bandorîne ji ber ku dibe ew pitir bizanin ka dê çi bi serî wê hêt. Belê. Kewata wê guhartinê di bingehîn çê bin gelo? Rejêma Beşar diyar e ne bi ereba re sozê xwe pêk anîn, kiptagona xwe zêde kir û pîsîtiya xwe û xirabiya xwe zêde kir bi aliyê wa de yek îltîzama xwe qebûl nekir yanî tiştê sozê ku dane bi wa re tiştek qebûl nekir. Bi mujtemeyê dewlî re her nekir, bi Rûsya re her nekir. Webitalî anha yanî yek îtîfaq heye di nav tiştekî came an jî kom dibin li ser ino rejêma Beşar ne xwediyê sozê xwe ye. Hemî jê bê hêvî bûne. Webitalî anha kesekî guh bidiyê de nîne. Niha niha xwediyê wî ne weke diyar dibe kesek tune ye. Ji ber wilo hinek çekdarê di Idlib de ev çend sala wek êsîra bûn, muhaser bûn di di mentiqek coğrafî gelekî teng de. Bi xîlala şev û rojekê de Heleb wergirtin meselen. Bê ku berxwedanek hebe, bê ku tiştek hebe, supayê Beşar diyara rûxaye, diyara tiştekî wî nemaye. Piştî Hizbullah nemaye, piştî Îran nemane û ezmanê Rûsya jî wî biparêzê nemaye, bi rastî nema karê tiştekî bike. Wilo ber çav tê xuyakirin. Heta çarenivîsê berev kî ve çî? Ber bi ku ve çê diyar e. Diyar e biryar hatiye standin ewna were guhertin rewşa Sûrî tişta îstîfade Sûrî jê dikin çi ye ino krîza Sûrî hate ser mêza navdewletî. Dîsa hate pêş wek ewlewiyat kete pêş de. Meclis el Emin ev bû çend sala kêşa Sûrî ji bîr kiribû. Ev ev du civat di vê dema nêzîk de ser kirine yanî a talî berî di sê roja bû. Dewletên herêmî, dewletên zilhêz, dewletê rojava hemû civata dikin, komcivîna dikin rojane 24 saeta li darin civatê wana li ser rewşa Sûrî. Hinek jê ditirsihin, hinek ne weke têbîniyê wa têne dîtin, hinek dibêjin wela Îsraîl û Amerîka û Tirkiya vî karî dikin. Ji ber wilo ji mihwerê Îranî û Rûsî meselen qebûl nakin. Heger qebûl nekin wê çi bikin? Becal nîne. Bi dîtina te anî tu wekû siyasiyekî tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî û di nava rewşê jî dayî. Henî bi dîtina te eva li Sûriyê çê bûye? Nabît em bizanbîn gelo ev planeke berwext bûye? Berwext ev sînaryoya bi hatiye danan? Bêgoman, bêgoman. Û karakterên vê sînaryoyê kî bûne? Lê tişta ku Bilûkê Rûsya Îranê bûye yan Îsraîl, Emrîka, welatên Erebî bûne? Herî ême ez dibêjim heme hevbeş in tê de. Her yekê bi qasî xwe. Her yekê bi qasî pêwîstiya xwe û haceta xwe tê de. Her yekê bi qasî destdirêjiya xwe di Sûriya de tê de. Ne maqûl e evê ku dihunî li ser lîsta reş e. û Irhabî ye û Cebhet Nesra ye. Îro bi gotareke gelekî rêk û pêk dibêjê, îro gavê gelekî pak davêjê, îro gelekî namê mutmein ji heme pêkhatiyê Sûrî re tavêjê. Meselen Muhafiz li Helebê yekî yekî Mesîhî dênane yanî. Ev bi rastî gavê baqilan e, gavê têgihiştiyan e. Bes ne maqûl e ev emrê wî kiçka û bingeha wî ya Cebhet Nesra û Irhabî û der û ser lîsta tîrolê û karibê vek heger perwerde nebûbê ev demek dirêj e. Demek dirêj e bi kêmayî ne kêmî heyva û belkî sal tê re derbas bûne ku perwerde kirine ino divê bi vî rengî bê û ew serperiştiya wê dike. Serperiştiya guhertina di Sûrî de û serhildana Kewata alternatîvê Beşar ul Esed dê her ew be? Diyar e. Yanî belkî ne ew wê ciz'ek bê, wê beşek bê ji desthilatê. Ne şert e ew desthilat bê, wê bes wê beşekî sereke bê jê û wê rola wî hebê, wê cihê wî na gereke dawe pişt palpiştiya dewleta jê re û plana ku dimeşê diyar e vê vê tênê berçav. Ê me vêce em Weke Kurd çawa li kîja alî ve lê meyzênin? Bi rastî niha gereke em hemû xwe berpirsiyar bibînin, tevgerê siyasî, partî, pêkhatî, Encûmena Kurdî, PYD, partiyê bi PYDê re divê bi lez civata bikin, lêvegerê çêbikin, biryara bistênin çawa bercewendiyê Kurd werne parastî di Sûriya nû de û va guhertinê bi lez go çêdibin di Sûriya de. Heger ne wa bê, bi rastî em ê bê behr mênin, wê xelk bi xêra xwe rehmê li me bikin ka çi bidine me û çi nedine me. Em dibêjin gerek e aniha PYD bi îtîbar desthilat e, bi îtîbar beşek e ji li ser erdê û ji çekdariyê, ji serbaziya di Sûriya de û deverek e de facto di bin destê wê nade ye. Divê îro vê saetê berî du saetî dî li vê li xwe vegerê û komcivîna çê bike weke çawa meselen ê Cebhet Nesra Colanî karê bêjê ez ne Colaniyê 2014 û 15 me ne karê bêjê ez ne ew kes im gereke PYD jî bêjê ê me em partîke Sûrî ne Kurd in Daxwaz û doza me ya Kurdî di Sûriya de heye, bi hewbeşî bi miletê Sûrî bi tevayî re em amade ne û destê me dirêj e em çawa karibin Kewata tewqîtekî gelekî hestiyar e. Gelekî hestiyar e. Bîra min li sala 1991 hatî dema ku em li Îranê bûm bavê me hingî pêşmerge bû, berê Kurdistanî çêbû, hêzên bi bandorên Kurdan xwe kirine yek, yek îrada wan, yek siyaseta wan, yek nexşerêya wan hebû. Û derencamên gelekên baş hebûne. Kewata di çarçovê eva Sûriya de rêk ew sînaryo tête bîra mirovî. Belê. Kewata gelo di navbeyna ENKS û PYD'ê di vê tewqîta hezker de weke te behs kirî hîç gotûbêjek, danûstanek tiştek heye? Wellahî hewldanê Ferensa hene, hewldanê Amerîkane hene bes hîç PYD xwe nedaye ber tiştekî. Carna di ragihandinê de pêwîstiya wê pê heye. Dibêje em ê lev rûnin û em ê kurdî kurdî dîsa diyalogê dest pê bikin. Bes hîç gavek emelî neavêtiye, em bêjin bela xwe ji berê veke. Aniha guhertinê mezin di Sûriya de çêdibin. Ji 27 heyvê û vir de ev şeş heft roja tiştê mezin çêdibin, bi lez çêdibin. Hewlek heye, heta daxuanî hene. Yekî ji berpirsên ev grûpên çekdar li Helebê bû min got li vir li Kurdistan 24 ku dibe em û rêveberiya xweser rêk bikevîn. Heta Salih Muslim jî beriya çend şevan bû mîdyaka erebî ev yeke tekez kir. Kewata rêk ew behsê rêkeftinê dike nerimbûn heye gelo çima Kurd Kurd rêk nake? Rêkeftinê karê bi Heyet Tehrîr Şam re bike û rêkeftinê karê bi her hêzê beyanî re bike û rêkeftinê karê bi Fesaila re bike û rêkeftinê dixwaze bi Tirkiya re bike û rêkeftinê dixwaze bi rejême re bike û berdewam girêdana we bi rejême ve hîç rojekê qut nebûye. Ê me ê me bo çi hûn berê xwe nadine Kurda? Ev cihê pirsyariyê ye û aniha nema cihê pirsyariyê ye, divê bibê. Bi rastî banga me, banga me niha ji xîlala televîzyona Kurdistana 24 a berêz û pîroz yanî. Em dibêjin gereke PYD bi lez lêvegerekê çêbike û em dawê dikin li hêzê Kurdistanî jî ku derbas bin, bi hêza xwe bi kar bênin, têkilayiyê xwe bi kar bênin, bi aliyê PYD ve dextekê lê bikin, pkk bê, gereke PYD bêje nema îşê min ji pkk heye û weke ku Sûriya nû çêdibe, weke hêzê ji derve ê di hundir û de hemû dibêjin nema îşê me ji derve heye. Em Sûrî ne, neştîmanî ne, em ê Sûriya xwe bi destê xwe ava bikin. Em jî tevgera siyasî ya Kurdî. Wek tevgereke Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûriya, werin em destê xwe bi hişmendiya xwe, li gor berjewendiyê xwe dawa doza xwe bikin, kaxeteke Kurdî çêbikin, li ser bitefxin, ji îro pê de bela xwe tiştê berê veke, te tadel min kiriye, te baragê min şewitandine, te xelkê min girtiye û heta niha zîndanê te tişt ji miletê min in, ji heval û helbeldê min in, kêşe nîne, em xwe ser re biqevêzin, berjewendiya miletê me dixwazê em îro berî sibe li hevdû rûnin û nexşerêkê çê dênin û li ser kar bikin û bikine ku em bi Sûriya re milê xwe bidine wana çawa karibin vê guhertinê jê îstîfade bikin. Ev e serinca enekesiya fermî ye jî. Belê. Belê, Kewata birêz Ced'an Elî weke Serokê Nûneratiya Enekesê li Herêma Kurdistanê li gor rewşa henûkeyê ku heye daxwazî dike ku lûperekê nû ji bo Kurdan bo îdarekirina rewşê bête vekirin helbeta serincayê li ser PYD ye. Berhal bêviya serinca te gehiştibît bersiva muqabil jî kebît. Gelekî bi hêvî me û bikeve ber berpirsiyariyê de xwe bibînê mesûl û qonax rehmê dûvra tarîx rehmê nake. Divê em her yekê bi qasî xwe berpirsiyariya ber miletê xwe de pêşkêşiya miletê xwe bikin, doza xwe bigihêne ber il eman, wek Sûriya berê wê bê li ku derê ye, em di nav va guhertina û va texîrata de bin. Belê, gelek spas Kay Ceda. Bîviya serinca te geş. Belkî dê gehe ji ber ku li Kurdistan 24 tewa got. Gelek spas. Gelek memnûn.